Pişka êkê, demjimêrek dihêt, jimare êk afirandin û dît ku gelekî baş e destpêkirin êk sîho êk. Nêrîna me bo cîhanê bi nêrîna me bo Xwedê dest pê diket. Rêka ku em hizir pê derbarey Xwedê dikeyn, wê rêka em hizir pê ji her tiştekê dî dikeyn wê nediket. Li gel wê rêka ku em pê reftarê û bersivdana her rewşekê jî dikeyn. Ji ber evê çendê li ser me pêtiviyê hizirên me derbarey Xwedê li destpêka evê geştê dirast bin. Anku demê em dest bi gotina çîroka pirtûka pîroz dikeyn, pêdiviye em ji Xwedê dest pê bikeyn. Ew danerê pirtûka pîroz e û qehremanê her çîrokeka wê ye. Ev ca em xwe neşên hizir derbarey gotina çîrokê jî bikeyn bêyî ku bi wî dest pê bikeyn. Da ku ev ê çendê encam bideyn, em dê bi ayeteka dûmahîkê ji beşê êkê yê pirtûka pîroz dest pê keyn, ya dibêjît, Xwedê berê xwe da hemî karê wî kirî û dît ku gelek yê baş e, bû êvar û bû spêde, eva roja şeşê bû. Destpêkirin êk sîh û êk. Di yekem nêrîn de pirtûka destpêkirin wisa diyar naket ku gelek pêzarînan derbarê Xwedê pêşkêşî me diket. Li şîna hindê wisa diyar diket ku me bi tenê çîroka afirandinê ya hey. Li gel wê çendê ku hebûna Xwedê heta rateyekî bi bîr tînît. Belê wek ku em derbarê heftiya yekê ya çîroka afirandinê di yekem beşê pirtûka pîroz de dixwînîn, desthilata ku Xwedê gelek cihê heybetîbûnê ye. Xwedê diaxivît û tişt çêdibin. Eger tu carekê di jûra rêveberekê cêbecêkarî yan jî sînatorekî yan jî heta serokekî vebî, te ya dîtî çi rî dide demê kesekê desthilatê diaxivît. Tişt rî didin û gelek bilez rû didin. Li gel Xwedê em dijîn heman prensîpa li karî bibînîn, belê milyon carkî. Eger tu neyê şehreza bî di çîroka afirandinê de, dabû hewe kurt bikem, Xwedê hemî tişt afirandin û hemî tiştê wî afirandî yê baş bû. Pêdivî naket em gelek biçîn da ku tê bigihîn. Li destpêkê çi tişt nebûn û Xwedê hemî tişt bi rêka axiftinê afirandin. Ew axift û afirandinê guhdarî kir. Guhdarî kir bi rêka hatina di hebûnê de, bi rêka geşekirina her tiştekê zîndî. Li dû mehekê bi rêka xwemilkeçîkirinê bû hêza serwera Xwedê. Giringiya beşî hemiyê û bi taybetî di ayeta 31-ê de ew sanahiyatiyek e ya ku Xwedê bi axiftinê cîhan înaye di hebûnê de û ew hemahengiya di navbera afirêner û afirandinê de heye. Ev ca, her li destpêkê em Xwedayekî dibînîn, yê ku dişêt her tiştekî hey biafirînît bêyî hîç zehmetek, zehmeteka ku tu qeytanên pêlava xwe pê girêdeyî. Em Xwedayekî dibînîn yê ku wî ya hêza wî ya behremend û desthilata wî ya li her parçeka gerdûnî dirêj dibît. Demê Xwedê ji afirandina hemî tiştan bi dûmahîk hatî, ewî seh kire hemiyê û dît ku ew gelek yê baş e. Têbîniya hindê bike ku Xwedê bû yê ku hukm ragihandî. Gerdûn hemî hate di hebûnê de, çunku ew axift. Her wisa ew bi tenê yê jê hadî bû. Karê xwe yê behremend bi hel sengînît. Em nabînîn ku firîşte hatibine bera Xwedê bo dana hindek boçûnên palder. Bi rastî em her nizanîn ka Xwedê kengî û çawa firîşte afirandîne. Li gel hindê em dişên di piştrast bîn ku ewan her zûî dest bi pesindana wî kiriye. Nexêr, ronahî her ji destpêkê li ser Xwedê û afirandina wî û desthelata wî ye. Li ser wê afirandinê ye. Demê em hêza Xwedê bo afirandinê û desthelata wî bo afirandina wî dideyne ber êk, em dizanîn ku Xwedê desthelatdarê serwerê gerdûnî ye. Bi hindek peyvên dî an ku Xwedê ew paşa ye yê ku mav û hêz û desthelat heyî ku serweriyê li ser afirandina xwe biket. Her wisa fermana paşayî ya fermî li ser paşayetiya wî eve ye ku ew gelek yê baş e. Erê ma eve ne cihê heybetîbûnê ye? Demê em dirawestîn û hizira xwe tê de dikeyn, eger em temaşeyê cîhana dewrûberên xwe bikeyn yan jî bibeyne ser deng û basan, cîhan gelek baş diyar naket, her tiştekî yê dirizît û her kesekî yê cengît û çi kes wisa diyar naken ku bizanin tiştekî çareser bikin. Erê pa çawa Xwedê şiya vê çendê bêjît? Ne ya pêdiviye tu zanayekî Îbranî bî da ku di ramana evê girêyê. di tekstê wê de bigihî. Ya yekê, em dişên bibînîn ku ragihandina Xwedê li ser her tiştekî wî afirandî dihête cêbecêkirin. Ne ku bi tenê yek parçe ji afirandinê ya baş bû, parçeyeka dîne ya xirab bû û hêjta parçeyeka dî ya xirab bû. Nexêr, li destpêkê hemî parçeyên afirandinê di baş bûn. Ya duyê, ne bi tenê afirandin baş bû, ew gelek ya baş bû. Em ne behsê karekê navincî dikîn. Ez der barê te nizanim. Belê her demê ez pêkolê dikim tiştekî bi destên xwe çêkim, ez çi caran neşêm rast û dirûst çêkim. Bîra min tê demê ez li qutabxana navincî min parçeyên nimûneyeka trombêla Corvette danane berêk. Wêneyê li ser sindoqê diyar trombêleka sporta taze û dibiriq sixêt pêşkêş kir. Ji trombêla bi rastî baştir diyar dikir. Belê demê min ew nimûneye dayne berêk, sikutîn ji ber êk çû û boya xwe sa diyar dikir ku xwedê bêjî zarokekê çar sal ya çêkirî. Xwe parçeyek weko pêdivî bû ew diyar biket wasa diyar nedikir. Heta baştirîn bizavên me yên behremendane tiştekî yê jê kêm e. Gelek muzîkjen, ku ez ne yek ji wan im dibînin ku Semfonyaya pêncê ya muzîkjen Ludwig van Beethovenî yek ji baştirîn û giringtirîn destkeftên muzîkî ye di mêjûyê de. Belê piştî yekem nîşandana wê gelek ji xelkî hind giringî pê neda. Orkestrayê bi tenê bû yek car prove kirin berî pêşkêşkirinê û li demê pêşkêşkirinê muzîkjenan gelek xirab jenîn encam dida. Heta gihiştiye wê çendê ku Beethoven muzîkê birawestînît û wel wan biket ku ji ser û şinî dest pê bikene ve. Gelek xelkî negot ku senfoniya gelek ya baş e. Piştî wê pêşkêşkirina cara yekê, demê Xwedê gotî afirandinê gelek ya baş e, mebesta wî ew bû ku ew hemî tişt bû yê wî niyet pê kirî. Ramana vê çendê ew nîne ku ew ya can yan jî cihê heybetîbûnê yan jî cihê îlhamê bû. Li gel hindê ku em dişên di piştrast bîn ku ew ya wesa bû û gelek caran hêjta ya wesa ye. Demê Xwedê gotî afirandin gelek ya baş bû, ewî radigihand ku afirandina wî wesa kar dikir wekî wî viyay ew wesa kar biket. Dar li wî cihê pêdivî bû şîn bibin şîn dibûn. Masiyan jî bi rêka dirust melevanî dikirin. Her wesa mirov jî têkeldariya êko du dikir û li gel afirandinê û afiranwêr afirênerê wê jî her wekû wî niyet kirî. Dê vegerîne evê çendê di beşê bihêt de. Bi kurtî, paşayetiya Xwedê di hemagengiyeka temam dabû li gel paşayê wê. Demê tu dizanî ku hindek alozî di rêkê de rû didin, em dibînîn ku ev hemahengiya temam şikestî ye. Ya ron û aşkera ye bibînî ku hêjta afirandina Xwedê hêza wî ya şiyandar reng vedide. Hizira xwe derbarê ciwantirîn cihê te seredana wî kirî bike. Dibît ev cihe bo min kenarê Napolî bît, li ser gizîrta Kawaiya Hewayî. Hizira dirêjahiya şazade maylan bike, ji kendala keska berz û bilind bike. Li gel piraniya sîlavan, ku hindek ji wan 4000 pêyan li ser astê deryayê bilind in, demê tu di gemiyeka biçûk de di avê de dirûnîye xar û serê xwe bilind dikeyî û temaşeyî evan çiyayan dikeyî, tu hest pê dikeyî Tu gelekî biçîk î. Belê tu her wisa dibînî jî ku afirandina Xwedê dişêt hêjta gelek ya baş bît. Dibît ku te meznahiya kendalekê bît, dîmenê ser çiyayekî bît, ciwaniya mêrgeka destnekirî bît, spêdehiyeka piştî baroveka befirîn bît yan jî her êk ji wan ruxsarên siruştî bît. Em hemî deman evê çendê nabînîn demê em temaşê ji derveyî pencerên xwe dikeyî da ku gilêşî di mezrîbê yan jî befrê da ku bi pîsatiyê reş bûy bibînîn. Belê Xwedê cîhan afirand da ku gelek ya baş bît. Di Zebûra 104ê de em dişên bibînîn ku erd û esman û oqyanûs û li gel her tiştekî ew pêk dihên, berdewam hêza wî ya behremend û deselata wî ya şiyandar reng vedidin. Her wisa ayeta 27 bi domahîk diînîn, Ew hemî li hîviya te ne. Serbarî hemiya ku xelet derbas bûy, paşayetiya Xwedê hêjta berê xwe dide te wî û piştbestinê bi wî diket, her wekî her ji destpêkê ya wesa. Berî ku em evê darê di geşta xwe ya li daristanê de bi cih bihêlîn, ya giring e em dirişt bîn li ser başiya afirandina Xwedê ya berdewam. Pawlos di êk Tîmotewos çar çar de bîra me diînte ve ku her tiştê Xwedê afirandî yê baş e. Ew nabêjît piraniya tiştên Xwedê afirandîn di baş bûn. Ew her wisa nabêjît jî ku hemî tiştên Xwedê afirandîn di baş in. Nexêr, Pawlos piştrast diket ku afirandina Xwedê hemî hêşta ya baş e. Ez dişêm têbigihim ka boçî hindek kes sifkatiyê bi cîhana fîzîkî dikin û hêvî dikin birevine cîhana giyanî ya paqij. Di ser her tiştekî re ya bi zehmet nîne arîşeyan di cîhana Efrûkê de bibînî. Belê eger me bivêt me nêrîneka pertûka pîroz a rasteqîne bo afirandina Xwedê hebît, pêdiviye em dirij bîn ku karê Xwedê yê afirandinê yê baş e û ewî mebestek ya ji bo wê hey. Li layê dî jî em her wisa neşên ji bîr bikîn ku cîhan ya bi tenê û tak û tenya ye. Em neşên li ser afirandinê biaxivîn, dîr ji Xwedê yê ku ew afirandî. Û yê ku ne bi tenê afirandî, belkû yê her wisa desthilat li ser hey û bi hêza xwe ya serwerane wê digirî. Ev ca, eger em li başiya sîstemê afirandinê bigerîn, wek ku em têdigihîn ku bibîte berztirîn başiya di gerdûnî de, wisa me wêneyê wê hemî nedîtiye. Li şînê pêdivî em piştrast bikîn ku başiya wê li ser Xwedê afirêner û paşayê afirandinê dimînît. Destpêkirin XUX pencerekê di nava çîroka afirandinê bi me dibexşît. Belê ew ne çîrok hemî ye. Her çende ku Xwedê paşayê afirandinê ye, wî nevêt bi tenê serweriyê biket. Belê da ku ew ê parçeya çîrokê vegerîn, pêdivî ye em çîne dara bihêt. Hizrên serekî di Xwedêniyasiya Pertûka Pîroz de, Afirandin, paşayetiya Xwedê, çîrok heta nuke. Xwedê paşayetî afirand û ew paşa ye.